Reşîd Mervan, navê min ê rastê Berfîn Mihemed e. Sala 2000 de hatime dinyayê. Sedema tevlîbûna min ji bo azadiya Rêber Apo, azadiya hemû jinên cîhanê bû. Li ser vê esasî ez tevlî bûm, xwestekê tevlîbûna min çêbû.